Êvarê nû êvarî gelek fîcarat dihatin. Êvarî fîcarat 12 teqiyan her her dibû êvar ez ditirşiyam. Gelekî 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 bi zor. Heyata min piçikî li vê de xweş e. Van fîcarat vanan nikarin bê vê de hol. Em şî ez dixwazim Qamişlo xweş bibe û em vegerin mala xwe min va kona me qidîne. Saet heşt me me firavîn me taştê dixwar em diçûn medreseya xwe û em dihatin kalkê xwe û pîrka xwe didîtin û em hevalê xwe wa jî didîtin û em dihatin malê me me firavîn dixwar û em nîro radizan û em diçûn dibû eşir. Bavê motorî hebû, em ser siwar dibûn, em diçûn mala kalkê xwe. Cam rûnane hengî kara wana dişo û û bêcemê bêcemê me û û xwamnî biçûçik jî xwe digû dike dire hefadayê vedike û dilên pê çewt û berawe beşilo bi û em li Qamişlo gelekî newlo bû. Her yek 350 dolar. Erê gelek ji me yanî me deng kir firaqê min neh li Sûrî min kirîbû televîzyon xesale min giş dan nîvê qîmet yanî û bes heqê kirê min ji xwe re tebixand û ez derketim. Qamişlo wed'ê cam û bavê me mezbût bû beş ana li vê de ne mezbût e û pere gelek me danim ê me herib pere neman û camij camij bavê me dibe her xwanê bîn ez bidim zaroka bo boy ca gorazê û bavê min tune gelek pere ew nemane. Ayabo. Ulan başın çi halê te ye? Em baş in, em baş in. A a xwanê bikir û ji xwe re bixwe xwarina me heye. A a ya bo xwe nakim xwanê dixwin. Enî Erdogan hîna teyara davêje. Na la em na na. Hewl nima. Wê deqê bi. Ew nema ew ha. Hey reqîb her maye qewmê kur zeman. Ez dixwazim bibim mamoste. Bo zaroka benim. Şîkê û danenê topê zeman. Kes nebe li kurd li mirin, kes nebe li kurd li mirin. Kurd jîn dibe, jîn dibê qetan kevin ala kurdan.